Beriya sê salan pazdeyê tirmeha 2016 li Tirkiye hewildaneke darbeya leşkerî yanê serkeftî pêk hat. Pêşê vê ji bo İstanbulê yek ji pirên herî girîng, pira Boğazî çî ji aliyê beşek artêşa Tirk ve ji bo çûyîn û hatinê hat girtin. Piştî vêyekê Safiye Bayat yek ji wan kesan e ku derket ser pirê û li hember derbeyê sekinî bû. Bayat di heman şevê de ji lingê xwe birîndar bibû û ew li hember hewildana darbeyê bibû sembol. Bayat ji bo dengê Amerîka behsa wê şevê dike. Ben o gece evimdeydim. Ez wê rojê li mala xwe bûm. Min li malê ev bûyer bihîst û ez hatim li ser pirê. Min gel leşker naxaft û ji wan pirsî hûn li wir çi dikin? We çima pir girtiye? Êwan ji bersiv dan û gotin ev der êdî ya me ye. Ji wir here, paya bilindek li vir gulleyek ser guhên min re teqand. Min got ez ji te natirsim, ez naçim. Heqaret li min kir û telefona min şikand. Ji aliyê xayînan ve gulle berdan ser me. Me birindarên xwe paş vekişand. Jinek ji birindar bûbû. Ez berî wê çûm, vî demê ez jî birindar bûm. Piştî derbazbûna sê salan Bayat dibêje, pêvajiyek zor ew ê derbas kiriye. Li ew dibêje, îro eger dîsa hewildaneke derbeyê çêbe, ew ê li hember vêyekê bisekine. Her wiha li hember derbeyê Mehmet Yavuz ji yek ji wan kesan e ku derketiye kolanan. Birayê Yavuz, Fahrettin Yavuz ji wê şevê jiyana xwe ji dest dide. Yavuz jî ji bo dengê Amerîka axivî û got hêşkula birayê wî kevin nebûye. Yani 3 yıl geçti bize sorsan. Sê sal derbas bûn eger hûn bipirsin ew wek sê rojan tên. Ji ber birayê xwe ev 2 sal û nîv e ez li şaredariya Stenbolê dixebitim. Li kargehê wêneya birayê min heye. Bawer dikim bêrîkirin xelas nabe. Dîsa Yavuz behsa darizandinên piştî pazdeyê tirmehê jî dike. Ew dibêje bila ku jer werin dîtin û kesên suçdar û kesên bêsuç ji hev werin veqetîn. Benim iş yerine çiçek almaya Jinek tê ji kargeha min kulîlkan dikire. Kurê wê wê şevê tevlî derbeyê nebûye. Lê mala xwe rûniştî bû. Tenê ji ber ku li dibistanên fet û xwendiye ji artêşê hatiye derxistin. Ji ber vêyekê li ti deran kar nabîne. Li gor gotinên wê xuşkê 30,000 kes wekî kurê wê ji artêşê hatine avêtin. Di hewildana derbeya leşkeriya pazdeyê tirmeha 2016 de navenda bûyeran İstanbul û Enqere bû. Bi dehan biryarnameyên desthilata qanûnê hatin derxistin. Bi hezaran kes derketin kolanan. 251 kes hatin kuştin. Ji 2000 kesî zêdetir kes ji birîndar bûn. Piştî vê hewildanê jî li Tirkiye rewşa awarte hatibû îlan kirin. Dîsa bi rewşa awarte ve girêdayî û 10,000 kes ji kar hatin avêtin. Dîsa darizandinên cemaeta Fethullah Gülen heta îro jî berdewam dike. Membotanî, Dengê Amerîka, İstanbul.